Birêz Dîrok dema te xweş be. Yanî îro dest pê dike pîroz bil we weke mehrecan yekemîn mehrecaneke bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê tê lidarxistin. Ji bo vê yekê hûn dibêjin çi? Em pir bi kelecan wek jin festîvalekî fîlmên jinan cara destpêkê Rojavayê Kurdistanê de tê lidarxistin. Em ji wek komîta amadekar navda cihê xwe digirin. Ji bo me cihê kêfxweşî ye û serfirazî ye ji ber ku ev ax pir berhemdar e. Niha jî tê zanîn ser vê axê şer heye. Cihê ku şer heye bi rengê hunerê jin dixwazin xwe îfade bikin. Yanî hem pêşengtê şoreşê bi her awayî jin dikin ev derdikeve ortê bi alî huner de jî alî sînema de jî ew derdikeve. Yanî ev festîval jî me re vê kelecanê dide. Belê festîval îro dest pê dike. Îro wê çi were pêşkêşkirin roja yekemîn? Îro roja yekemîn ya vekirinê festîvalê ye. Roja yekemîn de Koma Stêra Zêrîn serdîkê bin. Axaftinên festîvalê çêbibin, axaftinê vekirinê, armancê festîval diyar bibe û heman demê de fîlmên Siwariyên Şengalê nîşandanê wî çêbibe. Vekirin bi vê şêwazê û piştê wî jî bername cûr be cûr bi rengîn berdewam dike. Ew fîlmê te behsa kir Siwarên Kobanê te got dikare hinekî ji me re behsa naveroka wî bike wilo bi kurtasî. Siwarên Şengalê behsa mijarê Şengalê dike. Şengalê de dema ferman qewimî vê fermanê de 12 kesên ku gerîllayên HPG bûn rê ketin û çûn her kes Şengalê berdida diçû ev çûn pêşiyê dijmin sekinîn behsa çîroka wana dike. Em bi hêvî ne her kes were tevlî bibe û vê fîlmê jî temaşe bike. Ha behsa siwarên Şengalê dike. Temam. Saet çê fîlm dest pê dike gelek kes niha li me temaşe dikin. Bi rastî jî meraqek li bawa çêbûye. Mêhrecaneke bi vî rengî carekê li Rojavayê Kurdistanê tê çêkirin. Em dixwazin ji me re behsa Him saeta pêşkêşkirina vî fîlmî tu ji me re bêje, him jî behsa bernameya van çend rojê ku wê mehrecan bê lidarxistin li bajarê Qamişlo ji me re behs bik. Bernameyê îro vekirine saet 8 dest pê bike, piştî bernameyên muzîkê hinek axaftinê fîlm dest pê bike, nîşandanê siwariyên Şengalê bibe. Piştî wî jî hefteyekî hinek workshop hebin, hinek semîner hebin, panel hebin. Ser sînema hinek nîqaş hebin, jin sînema de ku derê de ye, jinên Kurd sînema de ku derê de ne û pêşerojê sînemaya ya jinan, fîlmê jinan çawa belav bibe, çi bibe, çawa jin xwedî hev derkevin alî hunerê de, alî hunerên sînemayê de û heman demê de nîşandanên fîlma hebin. Yanî bername me saet 11 semîner û karên ku kargehên ku çê bibin. Saet 11 Mehmet Şêxo, navendê Mehmet Şêxo ya bajarê Qamişlo de dest pê bike. Heya saet du, saet sisê nîşandana fîlm navendê Mehmet Şêxo de dest pê bikin. Fîlmê me cûr be cûr fîlmê me hemin hemû welata de fîlm hatine. Heya saet sisê heya pênc Mehmet Şêxo de nîşandan çê bibin. Parka Azadî êvaran jî havîne wek sînemayê vekirî saet 8 heya saet 11 jî nîşandanan fîlma ji Parka Azadî bajarê Qamişlo çê bibin. Belê ji bona kê mesela em bêjin bi dawîkirina wê her wiha atmosfera wê ji me re ragihand. Lê em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Kesayetên navdar yên ji derveyî Rojavayê Kurdistanê tê de hazir bûne kîn in? Weke şand, weke kesayet hatine qet? Yanî hinek hunermendên ku sînemager in derve Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê ne, heman demê de dervayî welat Ewropayê ne. Gelên sînemagerên welatên dîtir in. Em jî beşdar bibin. Em jî îro roja yekemîn e bi kelecan benda mêvanan e. Belê wekî din mesela rojê yanî wê çend roja ev mehrecan berdewam bike bi vî rengî. Niha 25 Gulanê îro dest pê kir kengî wê bi dawî bibe? 25 mehê 25 Gulanê heya 31 Gulanê. 31 Gulanê bi girtina festîvalê ye. Vê rojê jî heman demê de. Bernameyê Mizgîn Tahîr çêbibe ser sahne ji bo girtinê. Wek alî muzîkê di heman demê de koma Reqa ya govendê ew ê derkevin. Belê mamoste Dîrok tu bi xwe wek dibêje lîstikvan û sînemager e. Di rewşa sînema li Rojavayê Kurdistanê çawa dinirxîne bi taybetî ji bo nifşên nûhatî em bêjin wisa iqbala wa bi erebî dibêjin iqbala wan yanî wisa berê wan bi sînema ve çawa yê hejmar çawa yê ast çawa yê çawa vê yekê dinirxîne? Yanî Rojavayê Kurdistanê de taybet ji bo jin vê mijarê de pir nû ye. Rojavayê Kurdistanê dîrokek wî bi êş jî heye alî sînema de. Wek çîrokê sînemayê Amûdê zarokên wê welatê dema dixwazin fîlm temaşe bikin tên şewitandin. Ê çîrokekî wisa bi êş jî heye. Bi bin hişmendiyê vê welatê de alî sînema de êş hene. Ê ruxmê vê tiştê bi piştê şoreşê re gavên ku hatine avêtin, niha saziyên ku Rojavayê Kurdistanê de hatine vekirin wek Komîna Fîlma Rojava pêşengtê wî de saziyekî deh sal e li Rojavayê Kurdistanê de. Heman demê du sal e Sîne Jin Rojava wek xweser sînemayê jin xwe rêxistin dike Rojavayê de. Kêlekê wî de îsal bi kêlecan em dikarin bêjin Bi peymangehên heyî Rojavayê Kurdistanê de dema vebûn peymangehên ku peymangehê bilind Rojavayê Kurdistanê ya Dêrikê de heman demê de peymangehên Hîlala Zêrîn ya bajarê Hesekî de ya xweser beşê sînema de şagirtên heyî bi heyecan didin bi me re pêşeroj didin vê hişmendiyê ku xwestine bi me de çêkin bi vê axê de çêkin em ê vê bixulbînin. Vê hunerê de jî em xwe bînin ser ziman. Ji ber ku êşek me heye û rastiyek me heye hatiye belovajokirin, bi rêya hunerê, bi rêya sînemayê em dixwazin vê tiştê derbixin ortê. Ê gêncên neslên nû jî bi van saziya re, bi van xwendinê van beşa re em hêvîne xwe pêş bixin û hêviyek ku jî dibin heyecanekî coşek ku Pir cuda didin kî bi pêşerojê de bi sînema de jî şoreşek çawa ser vê axê de çêbû, bi beşên sînema de jî wek modernîteya demokratîk de mirov çawa sînema bike, hunerê jina azad beşa sînema de çawa bibe, ev ê jî pêşerojê de derkeve, bi vê hêviyê didin civanên niha. Belê roja destpêkê yê karê we jî gelekî heye, em naxwazin dema we jî wisa zêde bigirin. Gelekî spas ku te dema xwe ji me re veqetand û ev agahî bi temaşevanê me re parve kirin. Dîrok Artos endamê yan jî endama Komîteya Amedekar ya Mehrecanê gelek gelek spas mala te ava.